Belê bînerên hêja ev demeke dirêj e ku dewleta Tirk ya dagirker gefên operasyoneke ango êrişeke nû ya dagirkeriyê li ser Bakurê Sûriyeyê dixwe. Ji bo vê yekê jî pêk bîne gah carekê li Ewropaya û careke din jî hewl dide li Rojhilata Navîn ango li welatên cîran piştevaniyeke ji bo xwe werbigire lê ya diyar ew e ku dewleta Tirkiyeyê ango şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan yê ku li civîna lîderên NATO ya li Madrîdê nekarîbû daxwaza xwe pêk bîne vê carê berê xwe da Îranê û xwest li wê yekê encamekê ango li gorî xwe daxwaziyên ku wiya pêk bîne derbêxe holê lê heta niha jî ev yek wisa xuya dike ku tişta ku Erdogan dixwaze pêk nehatiye. Belê bînerên hêja em ji wê yekê dest pê bikin ku doh li paytexta Îran Tehranê civîneke sêalî di navbera Tirkiye, Îran û Rûsyayê de pêk hat. Serokê rejîma Tirkiye Erdogan di civînê de hewl da ku hem Îran hem jî Rûsyayê bide îqnakirin ji bo êrişeke nû ya dagirkeriya li ser Bakurê Sûriyeyê pêk bîne. Ji bo vê yekê hemû wezîrên xwe yên ku dikarin tiştekê bikin bi xwe re bir û heta Serokê MÎTA Tirkiyeyê jî Hakan Fîdan jî li gel Erdogan li Tehranê bû lê daxuyaniyê ku ji aliyê lîderê olî yê Îranê Xameney ve hate dayîn êdî helwesta Îranê kêm jî be hatibû diyarkirin. Xameney di daxuyaniya destpêkê ango di hevdîtina xwe ya li gel Erdogan de ragihand ku tevgereke leşkeriya li dijî xaka Sûrî wê ne di berjewendiya welatên Herêmê de be divê pêşî li her êrişek û operasyoneke leşkerî bê girtin, pirsgirêkên di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de jî bi diyalogê werin çareserkirin. Piştî daxuyaniya ku ji aliyê lîderê Îranê Alî Xameneyî ve hate dayîn, çav vegeriya li ser Erdogan ji ber ku armanca sereke ya şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan ya li Îranê ew bû erêkirineke ji operasyona xwe ya dagirkeriyeke nû ya li Bakurê Sûriyeyê re pêk bîne. Ji ber vê yekê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyeyê got ew ê Tirkiye êrişên xwe yên li Sûriyeyê dewam bike di vî warî de pêwîstiya me bi desteka Îran û Rûsyeyê heye ji bo pêkanîna vê tevgera me tenê gotin jî bi têrê nake. Belê piştî lîderê Îranê Serokê Komara Tirkiyeyê Erdogan jî bi van gotinan careke din peyama xwe ya di pêkanîna êrişeke dagirkeriya li herêmê de anî ziman. Piştî vê çavvegeriya li ser Rûsyayê gelo Rûsya wê xwedî polîtîkayeke bi çi awayî be di gefxwarinên Tirkiyeyê yên li ser herêmê de? Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî got çareserî bicihkirina hêzên artêşa Sûrî li xeta sinorên Bakurê Sûriyeyê ye ango li xeta Herêmên ku dewleta Tirkiye gefxwarinê li hemberî wê yekê dike, pêwîst e tevahiya herêma Bakur têkeve bin desthilatdariya dewleta Sûriyeyê. Belê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî bi van gotinan helwesta welatê xwe ango polîtîkayên welatê xwe ya di êrişeke dewleta Tirkiye muhtemel ya li ser Bakurê Sûriyeyê de anî ziman. Belê em careke din vegerin li nava Îranê ji ber ku Îranê malovaniya civîna sêalî dikir gotina dawî Careke din ji bo Îranê dima, têkildarî vê yekê herî dawiyê Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî jî helwesta welatê xwe ango nêrîna lîderê olî yê Îranê careke din dubare kir û îşaret bi danûstandinên bi riya diyalogan ango çareseriyeke bi riya danûstandinên siyasî ya di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de kir. Belê Reîsî jî got bi rêbazên leşkerî pirsgirêka Sûriyeyê nayê çareserkirin. Rêya çareseriyê dîplomasî ye, destwerdana leşkerî pirsgirêkê hîna zehmettir dike, pêwîst e hêzên Amerîkî ji rojhilatê Firatê jî derbikevin. Belê helwesta Îranê hem ji lîderê olî hem jî ji serokkomarê Îranê bi awayeke eşkere ew e ku di êrişek operasyoneke nû ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ew ê nerazî bin û li hemberî vê yekê jî bi van gotinan helwesta Tehranê hate diyarkirin. Belê civîn bi dawî bû, di encamnameya civînê de jî gelek xal hatin parvekirin. Çar xalên sereke yên ku di encamnameya civîna lîderan de derketiye pêş jî em bi we bînerên hêja re parve bikin. Di encamnameya civînê de hate gotin ku plansaziya ji bo Bakurê Sûriyeyê hatiye amadekirin pêk were, hewldanên ji bo avakirina pergala rêveberiya xweser bê redkirin, parastina serweriya Sûrî û her wiha hevkariya di navbera Rûsya, Îran û Tirkiyeyê de jî dewam bike. Ev jî xalên herî sereke yên ku di encama civîna sêalî ya doh ya li Tahranê de pêk hatîbû, me xwest bi we bînerên hêjare parve bike.